Ji Arkê silav li we bin temaşevanên birêz, bultena saet 6 ya taybet Rojavayê Kurdistan û Sûriyê dest pê dike û ji Efrînê me dest pê bikin. Îro dengê teqînek bihêz li navenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê hat bihîstin. Li gorî agahiyên bi destê Arkê ketine ku ji jêderek agahdar wergirtiye, dengê teqînê demijmêr 1:35 xulekan li seriya Cindêrsê hate bihîstin. Ji aliyê xwe ve jêderên xwecehî dana zanîn, tîmên endezyariyê bombeyek bombekirî teqand tu ziyan nehatin tomarkirin. Li bajarokê Çilaxe yê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye doh Duşemê semînarek rêxistinî siyasî berfireh encam da. Semînar ji aliyê berpirsê rêxistina giştî ya PDKSê Ebdilkerîm Mihemed û Saleh Cemîl û Perîxan Dawûd endamên Komîteya Navendî ya PDKSê hat pêşkêşkirin. Di lêdwanek taybet de ji bo ARKê berpirsê rêxistina giştî Ebdilkerîm Mihemed û Perîxan Dawûd endama Komîteya Navendî ya PDKSê behsa wê semînarê dikin. Tê xwestin stratejiyek zelal bin. Werê Dêrikê û Qamişlo û li Çelexe û Girkê Legê û devera Koçera û Dêrikê û li hemû derî. Xayeta me ji vê komcivînê em dengê xwe bigihîn miletê xwe ev danûstandinê ku çêdibin navbeyna etrafê ehzabê Yekîtiya Niştimaniya Kurdî û ehzabê Encûmena Niştimaniya Kurdî. Fa ev danûstandinê çêdibin qonaxa yekê ew tişta derketî ser elamê em şirove bikin nav miletê xwe de û ya duwê jî Eno mefhûmê danûstandinê çi ye? Di îtîfaqiya Hewlêrê wê çi bê? Wê esas bê ji çi re? Mes şeraketa me wê bi çi rengî bê? Ev eqd li îctîmaî wê çawa bê? Mefhûmê meclis hikûm ya wela merceiyê wê çawa bê? Vê hemû em şirove dikin ji hevalê xwe re. Hevalê me jî agadar bin ji va danûstandina re, hazir bin ji ber merhela tê merhela avakirinê ye, yekrêziya mala Kurdê ye, fe divê hevalê me li her derî cahiz bin ji ber avakirina welatê xwe. Besta me ji vî karê rêxistinî re ku em bikarin rêxistinê aktîv bikin rastî. Ji ber fetrekî xweş meseleta korona berî niha me katibê me hatibîn girtin. Teqrîben kar piçkî sist bibî. Îro em dixwazin em wek serkirdeya partî em li endamê xwe hemiya digerin. Em ji wa re zelal dikin bi taybetî ev danûstandinê di navbera me û partiyên niştîmaniya Kurd de çêdibin. Ji ber ku bikarin sibe îdarek nû were avakirin, bikarin arîkar bin hemî bi hev re. Bi beşdariya piraniya endaman û endamê Ofîsa Encûmenên Xwecehî yên ENKS'ê, Xwecehiya Til Temrê ya ENKS'ê doh roja Duşemê civîna xwe ya normal li dar xist. Di civînê de piştî xwendina raporta bersiva xwecehiyê ji aliyê Ofîsa Encûmenên Xwecehî ya ENKS'ê û agahdarkirina endaman bi biryarên nû yên Emîndariya Giştî ya ENKS'ê, ew jî çawaniya ektîfkirin û pêşxistina xwecehiya Til Temir di nav cemawer de û dawîn pêşhateyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî, her wiha pêşhateyên danûstandin û têgihiştina aliyên Kurdî hatin gengeşekirin. Her wiha xwecehiya Til Temirê ya ENKS'ê di civînê de spasiya Serok Mesûd Barzanî li ser rola wî ya herdem di piştevaniya doza Kurdî û danûstandinên di navbera aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê kir. Em ê bên ser babeteke din, diyardeya binçavkirin û revandina zarokên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve berdewam e. Herî dawî jî hewla revandina çar zarokên biçûk li Kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li Gundewarê Dihokê ji aliyê PKK'ê ve lê hewla wan bi ser neket. Bêhtir pêzanîn di vê raportê de. Çekdarên pkk di diyardeya revandin û binçavkirina zarokan de li Rojavayê Kurdistanê berdewam e, herî dawî jî hewla çekdarên pkk ji revandina çar zarokên biçûk ji Kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Dihokê lê hewla wê bi ser neket. Nûçeganê ARKê ji nava Kampa Domîz ji ARKê re ragihand ku dohê duşemê li Kampa Domîz li gundewarê Dihokê çekdarên pkk hewl dan ku çar zarokên biçûk ji wê kampê birevînin û bi rêyên nerewa Têne şandin bo Rojavayê Kurdistanê, ew jî bi armanca leşkerkirin û tevlîkirina wan bo nava rêzên şer. Lê hewla wan feşel anî û bi ser neket. Erwiha nûçegihanê ARKê da zanîn jî ku piştî derketina her çar zarokên biçûk ji malên xwe li kampa Domîz sibeha roja Duşemê yek ji malbatên wan zarokan ew jî malbata zaroka bi navê Evîn Yasir Hemo ku temenê wê kêmî 14 sala ye. Dest bi lêgerînê kir ji bo vegerandina keça xwe ya biçûk û piştî çend demjimêran ji lêgerînê ew malbat keça xwe ya bi navê Evîn her sî zarokên din li nêzî nanxaneya kampa Domîz yek dîtin. Li gorî nûçegihanê me da xuyakirin, piştî hewlên dayika Evîn ji wan re ku vegerina malên xwe, her çar zarok razî bûn ku vegerin malên xwe li kampa Domîz. Hewla çekdarên pkk bi ser neket. Ev ne cara yekê ye û ne jî haleteke nû ye ku zarok ji aliyê pkk û çekdarên PYD'ê ve têne revandin yan jî hewla binçavkirina wan dikin. Ku dawîn car beriya çend rojan hejmarek zarokên biçûk li çend navçeyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet Amûdê, Dirbêsiyê, Qamişlo, Kobanê, herwiha Efrîn û Şehbayê hatin revandin ku tevî hewlên malbatên zarokên revandî yên berdewam ji berpirsyarên PYD û YPJ'ê re ji bo vegerandina zarokên wan lê hemû hewl Bê sûd bûn. Heta niha ew zarok nehatine vegerandin û çaranivîsa wan heta weke îro jî ne diyar e. Li gorî dawîn amar ji dema ku PYD desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê kiriye û heta weke niha bêhtir ji 300 zarokên Kurd revandine. Çaranivîsa gelek ji wan zarokan jî heta niha ne diyar e. Belê, temaşevanên birêz, em ê li ser diyardeya revandin û binçavkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve rawestin. Di vê babetê li gel mêvanê xwe Şêrok şirovekarê siyasî gotûbêj bikim. Birêz Şêro hevdema te baş be, wek hûn hat nûçeya me dihat. Ev demek çêbûye piştî rawestandina zêdetirî pênc şeş heyvan ji diyardeya binçavkirina zarokan careke din diyardeya binçavkirin û girtina revandina zarokan ji aliyê PYD'ê ve Rojavayê Kurdistanê derketiye holê. Beriya çend rojan hejmarek zarok hatin revandin. Dawîn halet jî doh li kampa Domîz hewla revandin û veguhestina çar zarokên biçûk ji Herêma Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê hate dan ji aliyê çekdarên PKK'ê ve. Em bizanibin tevî îdane şermezarkirina em bêjin her aliyekî li ser asta navdewletî, em bêjin navxweyî ji aliyê ENKS'ê ve, em bêjin rêxistinên mirovî lê hîn jî PYD tevlî van îdaneyan û şermezarkirinan hîn di revandina zarokan de berdewam e. Bi nerîna te revandina zarokan armanca wê çi ye ji aliyê PYD'ê ve û çi nameyekê dixwaze bigihîne xelkên Rojavayê Kurdistanê bi berdewamiya diyardeya binçavkirina zarokan? Kerem bikin. Belê êvar baş ji bo we, ji bo temaşevanê ATV, ji bo te jî xanim. Gelekî spas. Ev pirsgireka hanê pirsgirekek gelkî giring e, gelekî yanî pişta miletê Kurd şikenandîye bi rastî. Evana tu dibêje çi dixwazin, tu behsa PYD dike, eva ya ez dibêjim qey şaştî ke divê timî mero navê pkk bi kar bîne. Ji ber pkk tawanbar e, pkk van kar radibe. Pkk ti carî yanî ev ev revandina zarokan ne ke ne nû ye giana hûn dibêjin şeş meh sekinî ye. Revandina zarokan kevn e. Evana wî 40 salê xwe jî zarokê xelkê direvînin, fêdê ji muxeyemata dikin, ji kampa dikin, ji kampê revê dikin. Evana roja ku kampa Mexmûr çêbû li ser zimanê serokê wan hat gotin penaberiya Kurdan serkeftinek e. Ji ber di wan penaberiya Kurda de û Kurdê ku dirin metrepolê Tirkan de bi erebî wek dibêje fewda çêdibe karin bêtir zarokên Kurda tevlî xwe bikin, karin bêtir destê xwe deynin ser kampa û karibin zarokê xelkê tev li xwe bikin. Her wiha heta li Ewropa jî wextê em hatin Ewropa pkk museytir bûn li ser kampa, li ser malbatên Kurda di hundirê Ewropa de ewana ji vêna îstîfade dikin ji bo zarokê Kurdan jê bibin. Ew kesê ku gi îro zaroka direvîne divê em vêna zanibin. Ew kesana bi xwe berî aneka zarok bûn, hatine xapandin, hatin revandin û îro ro bûne mezin bûne, emrê wan tije bûye, bûne 40 sal, bûne 50 sal, ew jî îro îja zarokê xelkê direvînin. Mebesta wana tenê ku navê wana çênabe ji lista terorê derkeve, divê evana bimînin di lista terorê de, ne peymanê navdewletî îtîraf dike, ne peymanê ne bi miletê Kurd, ne bi civaka Kurd, ne bi eşairên Kurd, ne bi malbatên Kurd, ne bi partiyên Kurd, evana tenê dixwazin tim miletê Kurd di fewdakê de be û di leşkeriyê de be û di xwînê de be, tenê mebesta wan miletê Kurd bê windakirin, miletê Kurd bimîne ew kesekî ku xelk çavê xwe deynin ser bêjin ev miletê hanê miletekî tenê ê reva zarokayî, ê şerê. Ê xwînê yê tiştekî wê û aşîtiyanê bi hevdûr tune yê. Ê baş Tenê ev tenê ji. Baş e birêz Sofûk. Yanî bi nerîna te bi leşkerkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve. Bi nerîna te bêguman wê derencamên nerînî, selbî, li ser civaka kurdî bike. Bi nerîna te ew derencamên selbî wê çi bin? Ew dîsa ez ê vegerim gotina xwe pkk, divê em pkk bihesibînin. Pkk rola xwe li Bakurê Kurdistanê lîst, Kurdên Bakur tune kirin, bê helwest kirin, ewana wek dibêj tune kirin, xwe kir nûnerê wan î şer'î, navê wan xist lista terorê û lista reş de. Ew îro roh hatî, dor hatî li ser Sûriyê. Kurdên Sûriyê Kurdên welatparêz in. Xeletiya Kurdê Sûriyê şaştiyek wan î mezin jî hebû. Kurdê Sûriyê ji germaya xwe xwe bi vê partiya hanê girtin bi navê Kurdistanê. Navekî qelew bû Kurdistanek azad û mezin. Baş e birêz, gelo bi leşkerkirina zarokan ji aliyê PYD ve nayê wê wateyê ku em bêjin cîlek nezan, nifşek nezan Rojavayê Kurdistanê peyda bibe, bi tenê armanca wan zarok dûrî dibistanan bikevin, dûrî em bêjin mêzên xwendinê bikevin? Ev ne armanca wan e? Tenê min dixwest ez hîna bêjim te ez sekinandim xanim. Ew dixwazin ku Kurdê Sûriyê bibin Somal, wek Somal kesek nema, wek Nîcîrya, wek Somal ev welatin ku xelk jê bêhêvî bûne. Dixwazin ku li Kurdistana Sûriyê jî ev rengê hanê bê xwanêkirin, ji ber ku dibînin çareserî li ser heye, Amerîka li ser disekine, rola Başûrê Kurdistanê li ser heye, dixwazin tiştekî ji Kurdê Sûriyê re ya wek dibêjin misewger bibe yan jî tiştek çê bibe, evana dixwazin vî rengê hanê bînin ser bikin wek Somal, wek welatên tim pevçûn û kuştin û xwîn. Dixwazin miletê Kurd yanî nema karibe dibistanê nema bi hemd wek Efxanistan ana tirkî nav qeş sal ma a xwînê û ma kuştin û ana jî çiqa dikin nakin nema bi ser hevdû tê. Ewana mebesta wan jê ku cîlekî leşkerî çêkin diz bin, keleş bin, xelkê tazî bikin, xelkê birevînin, xelkê ew bikin. Dixwazin tenê navê Kurdayetiyê li ser vî welatê hanê here li ser vê devera Kurdî paqij here ji ber ku ew zanin ev welat paqij e. Wextê ku ginû hatin welatê me xelkê bi canê xwe, bi dilê xwe, bi malê xwe, bi zarokê xwe xelkê ji wan re dikir diyarî digot ji bo Kurdistanê rizgar bikin. Ew dixwazin ji ber destên dijmin jî di wan de heye. E baş ji ber çi sînorek ji vê diyardeyê re nayê danîn birêz Sifûk? Tevî îmzekirina em bêjin rêkeftinek navdewletî di navbera PYD û aliyên navdewletî de ji bo qedexekirina vê diyardeyê û êdî zarok bes werin binçavkirin û leşkerkirin ji aliyê PYD'ê ve. Bi taybetî ku niha hebûna Emerîka li beşekî li Rojavayê Kurdistanê heye, ev diyarde li pêş çavê Emerîka çêdibe. Ji ber çi Emerîka ew kesên ku zarokan binçav dike, direvîne, nayên sizadan yan jî sînorekî ji vê diyardeyê re danayne. Sedema vê yekê çi ye? Bi taybetî ku berpirs e di ber beşekî li ber Rojavayê Kurdistanê ku niha beşek ji Rojavayê Kurdistanê an jî navçeyên Rojavayê Kurdistanê di bin kontrola Emerîka de ye. Çima çareserî ji vê yekê nayê dîtin? Belê ez spasiya te dikim ser vê pirsa hanê. Bine dewletên navnetewî wek UN, wek êdin, wek Mezlûm Ebdî birin Cinêfê, birêz Mezlûm Ebdî birin Cinêfê û pê emze kirin û ew kirin. Ewana hewl didin ku gikaribin çareserîkê ji van reva zaroka re deynin yan jî birina zaroka karê leşkerî re. Te anî li ser Amerîka. Amerîka jî ez dixwazim wê yekê bêjim, Amerîka nayê welatê xelkê ava nake bi destê xwe. Amerîka tê dibêje ez gavekê bi tev hatime tu ji xwe re şeş heft gava bi alî min wer tu ji xwe re welatê xwe ava bik bi bi wicûda me. Amerîka ez karim ji te re gelek nimûna bînim li welatên dinyayê wek Heta Kûrya a Cenûbî, Kûrya wek Yaban, wek Elmanya, wek Ewropa hemî evana heman hatina Amerîka li cem xwe wek dibêjî derfet dîtin îstiqlal kirin pê welatê xwe ava kirin. Amerîka nayê li ser nasekine te çima zarokek revandî te çima nerevandî. Amerîka tê dibêjî tu xwe li min bigir tu welatê xwe ava bik lê ê me kê destê xwe xistî qirka me de Pkk destê xwe qirka me de nahêlin Kurdê Sûrî vê derfeta hanê bibînin ku gi em xwe ava bikin, em mana Amerîka li cem xwe bikin wek îstiqlal bikin. Amerîka ne misaid e. Amerîka ji xwe dîsa wan jî bi kar tîne, wan jî wek mesela El Qaîdê û navê çi yê Usama Bin Laden bi kar tîne. Amerîka bi wan şerê DAIŞ'ê dike, bi wan şerê hinkî din dike. Amerîka wana ji xwe re dibîne wek kes in ser navê ser devê Trump du caran dibêje ez wan bi xerab kar tînim, bi erzanî bi kar tên. Amerîka cihê xwe ji wan re xera nake. Ez dixwazim vê nabêjim xanim, Heger em bixwazin wê ne Amerîka me ji wan diyar bike, partiyên Kurd hêviya me di wan de nemaye, partiyên Kurd ev 40 sal e çi helwesta wan tune ye, mane tenê ji xwe re lê guhdarî dikin, pkk wilo li serê me dike. Gerek malbatên Kurdî mezin, eşairên Kurd meselê xwe yî civakî xwe vegerînin, di hedekî ji vana deynin reva zaroka dibê bê rawestandin. Kerem be. Belê, bêguman ENKS daxwaz ji Fermandarê Hêzên Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Kobanê xwest ku êdî vê diyardeyê rawestê, êdî bes zarok bêne binçavkirin lê heta niha jî ev diyarde nehatiye rawestandin. Te behsa Mezlûm Kobanê kir, Fermandarê Giştî Hêzên QSD'ê te kir. Mezlûm Kobanê beriya çend rojan tekez kir ku ew kesên ku zarokan binçav dikin, digire, direvîne. Dijminatiya min dikin. Gelo rast e Mezlûm Kobanê bi cidî li ser vê diyardeyê radiweste û dixwaze vê diyardeyê rawestîne, êdî be zarok bêne binçavkirin li Rojavayê Kurdistanê yan bi tenê daxuyaniyan ji ragihandinê re dide diyarkirin? Li gorî texmîna te. Belê spas xanim. Mezlûm Ebdî, Birêz Mezlûm Ebdî yekî go gijwî jî ji şîrê Qendîlê vexwarî. Yek jî Mezlûm Ebdî yek ji wan kesê go hîn zarok bû ew bûyî diyarî ji bo Ocalan, bûyî diyarî ji bo pkk û hîn zarok bû emrê xwe kêmî belkî 14 sal hebû ew diyarî kirine ji vê hereketa hanê re. Yekî ku li ser vê hereketê hatî xwanê yanî xwedîkirin, şîrê wê vexwarî, nanê wê, ava wê, wê çi yanî ji bilî tiştê ku ev hereket dixwaze wê bike. Mezlûm Ebdî heger dixwaze tişna bike roja pêşî me got, înqîlabek eskerî çêktir bêje ez xwedanê 120,000 leşker im, bi erebê xwe, bi kurdê xwe, bi siryaniyê xwe ez xwedanê wana me, însanekî ku tu xwedanê 120,000 esker bi ya 115,000 esker be, Înqîlabek eskerî çêk ev kesê ku tu wan dibînî tawanbar û sûcdar hema têx binê zindana de wê çaxê wê gelek bawerî bi te bibe. Heger Mezlûm Ebdî karibe dixwaze wilo bike wê miletê Kurd helbet bi enekese bi partiyên xwe bi miletê xwe be wê hemû piştgiriya wê na bikin piştgiriya Mezlûm Ebdî bikin ji bo vê na rawestîne. Mezlûm Ebdî nikaribe yek ji beşekî pkk yê ev ê zarokan direvînin navê xwe ciwan ciwanên şoreşger in. Tab'ê Qendîlê ne, ewana jî tab'ê beşek îstixbaratî duwelî ne, Mezlûm Ebdî nikare destê xwe bide wan, her kes nikare tedexilê di karê ê din de bike, Mezlûm Ebdî nikare îşê xwe ji wan bîne, Mezlûm Ebdî di wecê wan de bisekine, di wê çaxê di wecê aldar û bayiq bi xwe disekine. Yanî bi nerîna te Mezlûm Ebdê nikare vê diyardeyê rawestîn û çareseriyekê bibîne? Mezlûm Ebdê tenê wextê ku birra piştgiriya wî na ji Amerîkayê û em Kurd giş piştgiriya wî dikin, gerek înqîlabek eskerî çêke. Înqîlab eskerî gerek çêke, ew kesê berçavî ku em dibînin û ciwanên şoreşger hemû di binê zindana kevin û bên mehkemekirin. Înqîlabek eskerî çênebe tu bi rengekî xweşikayî tu nikare tiştekî bike. Belê. Gelek spas ji bo yê mêvanê me birêz Şêro Sifûk, şirovekarê siyasî îro di mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te. Birayê Dalya Mehmûd Mislim ragihand ku daxuyaniya bi navê wan derketiye bi nerastî eşkere kir. Got, Herêma Kurdistanê ne berpirs e ku xwişka min Dalya bi qaçaxî derbasî Tirkiyeyê bûye. Daxwaza alîkariyê ji Herêma Kurdistanê dikin ku bi riya peywendiyên li gel Tirkiyê xwişka Dalya xwişka wî Dalya vegerînin. Piştî daxuyana ku bi navê malbata keça Kurd Dalya Mehmûd Mislim ji aliyê ragihandina PYD ve belav bû ku tê de Herêma Kurdistanê tohmetbar dike, Wezareta Navxweyî Hikûmeta Herêma Kurdistanê di rêya daxuyaniyekê de bersiva ragihandina pkk derbarê nûçeya radestkirina Dalya Mehmûd Mislim belav kir û tê de eşkere dike ku Dalya Mislim bi qaçaxî derbasî Tirkiye bûye. Û xwe radestî polîsê Tirkiye kiriye ta ku zewacê li gel gencekî xelkê Tirkiya bi navê Selam Remedan Remedan bike ku bi navê Tolhildan tê naskirin ku pêştir her du endamên PYD bûn. Ji aliyê xwe ve birayê Dalya Mehmûd Mislim ragihand ku daxuyana bi navê wan derketiye bi nerastî aşkere kir û got ku Herêma Kurdistanê ne berpirs e ku xwişka min Dalya bi qaçaxî derbasî Tirkiye bûye. Her wiha Mislim dibêje ku em Herêma Kurdistanê tohmetbar nakin û çi daxuyanî bi navê malbatê yan bi navê apê Dalya Salih Mislim derketiye ne rast e. Û serbar kir. Em daxwaza alîkariyê ji Herêma Kurdistanê dikin ku bi riya peywendiyên li gel Tirkî re xwişka wî Dalya vegerînin. Her wiha daxuyana Herêma Kurdistanê de hat ku dibe PYD baskê pkk li Rojavayê Kurdistanê li xwe vegere û sedema ku her dem û demekê kadirên pkk xwe radestî Tirkiyeyê dikin bizanê. Tê zanîn ku Dalya Mehmûd temen 21 salî ye û bi navê Viyan Şervan tê naskirin, her wiha keça birayê serkirdeyê PYD Salih Mislim e û bûye şeş sal e tevlî PYDê bûye, wate temen 15 salî bû dema ku çek rakir û tevlî PYDê bû. Nivîsgeha berdevka bi navê Wezareta Derve ya Amerîka Morgan Ortagos doh teqîna gundê Sico yê Ezazê şermezar kir. Di daxuyaniyê de hatiye, Amerîka bi tundî êrîşa li bazareke gundê Sico yê nêzîkî bajarê Ezazê û deriyê Bab Selama şermezar dike ku di encama wê êrîşê de heyşt kesan jiyana xwe ji dest dan, bêhtir ji 80 kesî jî birîndar bûn. Ew piştgiriya xwe ji ziyandîtên vê kareseta bêwate re didin xuyakirin. Daxuyaniyê tekez kir ku kiryarên wiha tu carî nayên pejirandin û tu bihane jê re tune ne ku êrîşî sivîlan bikin. Banga xwe dubare dikin ku tundûtûjî astengî ji dîtina çareseriyekê li gorî biryara 2254 dirûst dike. Weke çawa Girbidirson banga rawestandina şer kiriye, ew jî piştevanên ji wê bangê re. Teqîna gundê Sico beriya du rojan çêbûbû, ev jî perçe vîdyoya wê teqînê ye. Bandora guhertina nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj bilindtir dibe, rewşa xelkê xirabtir û zehmettir dibe. Xelk jî bi zehmetî debara jiyana xwe dikin. Îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê nirxê yek dolarê Amerîkî li beramberî lîreya Sûrî bi 2210 lîreyan tê kirîn û bi 2220 lîreyan tê firotin. Her gramek zêr eyar 21 bi 110 hezaran tê kirîn û bi 112 hezaran jî tê firotin. Hevdem e li gel destpêkirina werzê çinîna genim ku bi sedan hezar ton li Rojavayê Kurdistanê berhem hatiye, kêşeya kêmbûna ard û kêşeya nan dirust bû. Ast gehişte wê çendê ku jimareyek nanxaneyên her du bajarên Qamişlo û Hesekê karê xwe rawestandin, ew jî ji ber giraniya ard û erzanbûna firotina nan. Her dem û demekê kêşeyên xizmetguzarî û yên taybet bi pêdiviyên jiyana rojane li Rojavayê Kurdistanê têne holê ku beriya niha ew kêşe nebûn. Kêşeya herî sereke niha li Rojavayê Kurdistanê ku bûye cihê dilgiraniya xelkê, kêşeya nebûn, giranbûn û xirabûna kwalitiya nan e. Hevdem li gelê destpêkirina werzê çinîna genim ku bi sedan hezar ton li Rojavayê Kurdistanê berhem hatiye, kêşeya kêmbûna ard û kêşeya nan dirust bû. Ast gehişte wê çendê ku jimareyek nanxaneyên her du bajarên Qamişlo û Hesekê û ast gehişte wê çendê ku jimareyek nanxaneyên her du bajarên Qamişlo û Hesekê karî xwe rawestandin, ew jî ji ber giraniya ard û erzanfiroştina nan. Dema ku rejîma Esed piştevanî ango rêveberiya doseya kehrebê, av, nan dikir, ev kêşe li Rojavayê Kurdistanê nebû. Lê dema ku rejîma Esed destê xwe ji birêvebirina doseya nan kişand û bajarên Rojavayê Kurdistanê tûşî krîza nebûn û giranbûn û xirabiya kwalîtiya nan bûn. Li bajarê Hesekê sê nanxaneyên giştî hene. Du ji wan nanxaneyan rêveberiya PYD'ê rêveberiya wan dike. Jimareya nanxaneyên ku nanê siyahî dirûst dikin deh nanxane ne. Bêhtira wan nanxaneyan di bin destê PYD'ê de ne. Her wiha li bajarê Hesekê nêzîkî 500 nanxaneyên nanê stûr hene û li tevaya taxên bajar hene û bêhtir ji 25 nanxaneyên nanê tenûrê hene. Ev nanxane beriya niha jî li bajarê Hesekê hebûn. Rojekê ji wan kêşe û yan jî krîza nebûna nan li bajar dirûst nebûye. Lê ji ber ku rêveberiya PYD'ê ardê xirab ku ji Helebê dikire bi ser nanxaneyan de bi nirxekî giran dabeş dike û li ser xudanê nanxaneyan ferz dike ku nan bi erzanî bifiroşin. Gelek xudanê nanxaneyan karê xwe rawestandin û ew ê ku kar jî dikin bi giranî û kwalîtiyeke xirab nan difiroşin. Hevdem li gel dirûstbûna krîza nan Silêman Barûdo berpirsiyar di rêveberiya PYD'ê beriya çend rojan ragihandibû ku danûstandin navbera PYD û rejîma Esed Ji bo hinardekirina genim bo navçeyên di bin destê rejîma Esed de berdewam in, ew jî ku Rojavayê Kurdistanê rastî krîzan bûye. Her çend PYD ji bo mijûlkirina xelkê jimareyek biryarên ji bo çareserkirina krîzanan standin, mîna avakirina nanxaneyan, nûkirina nanxaneyên kevn,. guhertina tîmên kar di nanxaneyan de dikin, her wiha damezrandin ango teyînkirina pisporên hunerî, lê di rastî de ew biryar bi tenê ji bo mijûlkirina raya giştî ya kurdî ye. Ji ber beriya niha hema nanxane û tîmên karkirinê û pisporên hunerî nan ji bo tevaya navçeyên Rojavayê Kurdistanê dabîn dikirin. Ku rêveberiya wan nanxaneyan di destê rejîma Esed de bûn. Şirovekarên siyasî derbarî hebûna jimareyek krîz li Rojavayê Kurdistanê bi taybet nan, dibêjin, Mebest ji dirûstkirina van krîzan, dirûstkirina fişarê ye li ser gelê Kurd da ku zêdên xwe bi cî bihêle. Tekez jî dikin ku ev krîz derencamên pîlaneke darêştî ye. Belê temaşavanên birêz em ê li ser vê babetê rawestin ji ber ku gelekî giring e em li ser babeta giranbûn, nebûn û xirabûna kwalitiya nan li Rojavayê Kurdistanê ku niha peyda bûye em ê li ser baş rawestin li gel du mêvanê xwe Doktor Ferîd Seedûn ew jî akademînasê Kurd e û endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya birêz Fêsal Naso ez ê li gel wan vê babetê gotobêj bikim ez ê ji Cem Doktor Ferîd Seedûn dest pê bikim. Birêz, yanî ev zêdetirî du meh sê heyv çêbûye, nebûn, giranbûn, xirabûna kwalitiya nan li seranserî Rojavayê Kurdistanê peyda bûye. Em bizanibin sedema sereke li dûv derketina krîza nan li Rojavayê Kurdistanê li gorî nerîna te çi ye? Li gor ku ku tê gotin derketina krîza nan girêdaye bi rûxandina lîreya Sûrî beramberî dolarê Amerîkî. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Bi rastî yek ji sedemên sereke ew milmilaniya di navbera Rêveberiya Xweser û di navbera rejîmê de li ser kontrolkirina pêwîstiyên jiyanê di hundirê Rojava de ya parêzgeha Hesekê bi taybet. Yanî em tevî dizanin dewletê berê piştgiriya nan dikir, piştgiriya çi pêwîstiyên jiyanê yanî ne nan tenê nan û sotemenî û av û kahrebe ev ya gelek piştgirî jê dihat kirin yanî bi nerxekî gelekî erzan didan xelkê û didan milet. Di qonaxên dawî de çi tiştek hebe Ge bandoreke wêna li ser milet hebe, li ser civakê hebe, ewa tê bikaranîn ji bo weke taxeteke ji feşarê be ji berjewendiyên siyasî tê kêndiriya wêna re. Nan û av û kehrebe yek ji wan taxetên feşarê ne, ji wan taxetên milmilaniyê ne ge herek dixwaze başbûna xwe, qencbûna xwe yanî ji xelkê re bide xuyanîkirin ew ê piştgirî dike û ê alîkariyê werdike ez im ne ê din im. Ji ber wê jî di qonaxa dawî de yanî kirîn û firotina genim ket vê çerçova hanê de. Rêveberiya Xweser û rejîm ketin wê milmilaniya hanê de kî karibe genim, genimê Rojava bi giştî têkibin kontrola xwe de ew bikire. Ji alîkê de wê sûdeke mezin jê bigire di kirîn û firotinê de yanî bi erzanî bi lîreya Sûrî wê ji xelkê bikirin û bi dolara tê firotin li derve. Û a a adî tir yanî ji xeynî ev sûda dirabiyê jê tê girtin, genim bi xwe wek matak sereke yê di Rojava de ke te destê xwe danî ser, te destê xwe danî ser civaka Rojava bi giştî. Yanî cihê wî çaxê dikare wêna kontrol bike li gor berjewendiyên xwe yê siyasî. Ev milmilaniya hanê hişt ke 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 nan têkeve bazareke siyasî de. Ji xwe em tev dizanin yanî hetanî roja îro heta vê roja ku em tê de piştgiriya dewletê ji ard re û ji sotemeniyê re ê giridin mazota girtin nanxaneyên dewletê hetanî îro awaya birêve dirin. Yanî hetanî roja îro ard bi erzanî tê firotin ji va nanxana re û sotemenî jî bi nerxekî gelekî erzan tê firotin. Çima anaka nan nan buha di mada xwe bê? Yanî ji bilî her du firnê mezin ê gi Qamişlê de, ê her du firnê dewletên ê gi Qamişlê gi piştgiriya wan a dibe, ji xwe yek jê di bin kontrola PYD'ê de di bin destê wan a de ye anaka a aliyê Rojhilatê Qamişlê û a Rojavayê Qamişlê û hineke destê dewletê de ye. Herek ji alîkê ve dibe ê nêzîkî xwe. Yanî a a dewletê li li Rojavayê Qamişlê pirnê nanê wêna dere ji cêşê re, dere ji çargoşa ewlehiyê re, dere ji arifeyê re yanî bêhtir yanî yanî. Baş birêz yanî beriya demeke werzê çirîna Doktor yanî beriya demeke werzê çirîna gelim Rojavayê Kurdistanê bi dawî bû yanî embarên PYDê bi bi hezaran ton genim di embarên wê de yanî ji ber çi krîza nan derketiye yanî ji ber piştî ku rejîma Esed em bêjin piştevaniya xwe ji doseya av, nan, kehreba wekû te got kişand destê wê tê nema Êdî ev krîz peyda bû. Yanî sedema sereke ku PYD ye, em bêjin em bêjin û PYD berpirs e di ber derketina krîza nan li Rojavayê Kurdistanê. Erê yek jê yanî ardê dewlet, ardê ê piştgirî yanî ê dewlet dema êna dike û dide vanan xanê hanê Ez dikarim bêjim zêdî nîvî wîna tê firotin çûka qaçaxiyê. Ev yek ev yek ji wan sedemê bilindkirina nirxê nan e. Yanî giş ew erdaya giş nabi nan. Ew erd nabi nan. Xwe nemaze di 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 vê dema dawê de îca ceh jî li nav dixin, ardê ceh jî li nav dixin. Em tev dê zanin yanî ji berê de jî yanî serê 5% ceh davêtin nav ji bo nan hevdu bigire yanî ev tiştekî xuya ne yanî. Ji aliyê ji aliyê PYD'ê ve ji aliyê PYD'ê ve PYD piştgiriyê nake. PYD piştgiriya nan nake, piştgiriya sotemeniyê nake. Yanî lîtra mazotê 105 wereqa dide nanxana û ard dibe wek nirxê li Tirkiyeyê tê firotin wilo dide nanxana. Wextê gava ke ket bazara kirîn û firotinê de û piştgirî jê re nema, ji xwe otomatîkî nirxê wî navê bilind dibe. Yanî Heta rî roja îro Rêveberiya Xweser li xwe neriyê neneriyê weke dewletekê yanî weke rêveberiyek di xidmeta milet de be. Her tişt hetan anaka di bazara ticarî de yê di bazirganî de yê. Wextê gava ke ew ê bilind bik û ard wê buha bifiroşin nanxana ê nanxanin ê bibîne neçar di wî nan ya wê buha bike ya wê karê xwe rawestîne. Di vir de di vir de ev ev wextê gava ke nirxê ard bilind dibe, sotemeniyê bilind dibe û pêre jî wê nirxê nan bilind dibe. Kî têk ve diçe? Milet. Milet bê nan dimîne di vê dekê de. Û ji xwe em em dizanin yanî çîroka genim jî û kirîna genim îro jî hewl de em dibêjin kirîn yanî berê dewletê Genim dikirî, me jê digot mexsûlê stratejî ê sê salan di sewama hat dihişt. Yanî ew ne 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 difirot yanî ew genimaya. Anaka ew mexsûlê stratejî tune yanî tiştê ji wan re tê ji bo ku ji xwe pêdê jê bikin difiroşin ser de gimdigên ber çile genim namîne ard ard namîne. Ev ya yek din e ji wan sebebên sereke dihêlê yanî ev Qeyrana kêşa nan çêbibe yanî doxê nan çêbibe di hundirê Rojava de. Belê, ez dixwazim belê, ez dixwazim derfetê bidim mêvanê xwe birêz Fêsel Lanso, endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê, ew jî li gel me yê birêz hevdema te jî baş be. Di dema ku PYD em bêjin ard ji Helebê dikire û Li ser nanxaneyên bajarê Hesekê bi Qamişlo yan jî navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê dabeş dike, belav dike. Di peywendiyên xwe de li gel rejîma Esed de berdewam e ji bo hinardekirina genimên ku di bin destê wê de ji bo em bêjin firotina genim ji bo rejîma Esed. Ev yek çawa xwendin? Eger krîz li Rojavayê Kurdistanê peyda ye, xelk bi zehmetî Gepa zarokên xwe peyda dike PYD, peywendiyan li gel rejîma Esed dike ji bo ku genim bifiroşe rejîma Esed. Ev yek çawa tê xwendin? Ez ji bo yê te ji bo çi kesî din re me berdewam kir ji bo vanê ku jî mamosta Doktor Ferîd Sadûn. Bi rastî îro ku tiştê çêdibe ew sîstema wa ne ew sîstemeke ku bikaribin daxwaziyê miletê xwe pêk bînin. Ew berê tiştek heye, armancek berê hebû, sîstemek berê hebû, çawa rejîma Sûrî dimeşand îro ew nanxanê ku hebûn ew embarê ku hebûn ew milet hemû pê razî bû ew milyon û ribek kes îro di parêzgeha Hesekê de wana Hebûna wan tê de heye, ew qeyrana nan her tune bû di bazirgeha Hesekê te navendî bi giştî tune bû. Îro mesela bajarê me Qamişlo be û Hesekê be û Girkê Legê û Dêrikê ew ciyê genim e. Yanî ew 20 bi 14 15 parêzgehê ku di Sûriye de hene ewa hemû ji bajarê Hesekê dihate birin me dida wan e. Îro bûye Piçekî wek ekis çêbûye. Travê ji Helebê. Tibînê, Qamişlo ew Hesekê ew Dêrikê yanî. Întaca wê hebûna wa bi sedhezarê tona ji ji ba me derdikeve. Divê bimîne ew kesê yedek bihêle ji xwe re ji miletê xwe re ev kesê ku milyonek û nîv kes di jiyana xwe parêzgeha Hesekê de û Qamişlo wa de derbas dikin bimîne ji wa re wek yedekî îhtiyat bihêle wekî dî bi rengekî Bidê nanxana, bidê embara, bidê ev nanxanê ku hene, arşê ku hene di qeymeqamiya Qamişlo de û li parêzgeha Hesekê wê bi rengekî wek divê serrast derbas bibe bigihîje her kesî ji welatiyekî ku dibînê yanî. Ema tu bênê ji ji Helebê tu bînê û cem me tu bifiroşê bajarekî dî û tu ji wê derê bînê wê gelek giran bê, wê teklîfa wê biha bê ser Geza gonanê her welatiyekî ku bi kar bê bixwe. Ew sîstema ku pê dimeşênin sîstemeka çewt e û ne xeyet cê ku bi kar bê xizmeta welatiyê xwe bike. Berê mirov ji hev dikarê ji hev feyde bike, sîstema ku rejîma Sûrî ku danîbû bikarbin ji wê feyde bikin bi kêmayî bikarbin nan bigê her kesekî welatiyekî dê. Nanxan hene. Wek dibêje întaca genim jî heye bi hezarê tona heye yanî. Wekî dî çima tune bê yanî? Yanî bi nerîna te birêz Neso, bi nerîna te PYD bi berpirsyarane, bi mesûliyet û bi cidî li ser doseya dîtina çareseriyekê ji krîza nan re li Rojavayê Kurdistanê ranaweste tevî ku hejmarek em bêjin tedabîr, hejmarek biryar stendina wekû em bêjin avakirina nanxaneyan, nûkirina hejmarek nanxaneyên kevin, guhertina tîmên kar yên ku di wan nanxaneyan de kar dikin. Yanî ev hewlên ku dike ji bo ku vê krîzê çareser bike ne cidî ye, ne hewlên cidî ne. Belê mamosta ew nemre yek ji Rêveberiya Xweserî tê xwestin ku bi cidiyet ser bisekine bikaribe vê qeyrana hene encam bike û serrast bike. Bi kesê ew kesê paspor bînin yê ku xizmeta wa tê de di vê meselê de heye yê ku bikaribin xizmetekî bikin yanî ew kes bidin kesê ku paspor bin ne yekî ku nexwenda bê û tê Xidmeta wî, xibreta wî tune bê ku bigê. Ez dikarim wilo nemûnekî ji te re bêjim, Cenga dinya ya ku dinyayê çêbû ya di dua Hitler nas kirîbû kesekî diktator bû yanî ew kesê endizyarê ku hene hemû îro wa da hev û du wa derxist dervayê li dervayî cengê ku ev kesê hene sibe Elmanya Berê wê li xirabûnê ev endizyarê hanê kesê paspor in, wê sibe piştî ev şera hanê şerê cîhanê bê sekinandin, ev kesê paspor in bikarbin xizmeta welatê xwe û miletê xwe bikin. Û bi rastî jî îro wa kesê endizyarê ku dan dervayê şer sahe meydana ku şer kirin, ew kes xidmeta welatê xwe kirin û îro hûn dibînin Elmanya dewleta nemre yek di hundirê Ewropa de di warê aborî de û di warê sirahet ware de îro Elmanya nemre yek e. Rêveberiya Xweserî wextê ku xwe dibîne ew kesê mesûl e û bikaribe bi rehetî dikarê bike. Ev kesê fasid in yê ku kesê bi rengekî simsarî dikin wa kesê hene Baş e birêz gelek alî hene xelkên Rojavayê Kurdistanê de dibêjin PYD niha teamulê li gel van krîzên ku li Rojavayê Kurdistanê peyda bûye çi nan be, av be, kehrebe be bi şêweyekî tîcarî yanî bazirganiyê li gel van krîzan dike bi tenê dixwaze sûdê jê wergire bê ku guh bide êş û azarên xelkê. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Di baweriya min de Rêveberiya Xweserî ne bi ne bi cidiyet ser disekine ne bi rihê mesûliyetê ser disekine. Ew kesê ku heta roja îro dibistana digirê û ji kesê xwendevana rê li pêşiya wa digirê ku nikarbin ev kesê hanê xwendina xwe berdewam bikin bigihine zango xwendina xwe bikin û sibe ev nifşekî ku bê ku bikaribin welatê xwe ava bikin. Ez di baweriya min de ew kesê ku dixwaze dibistana bigirê û programa Ada bigirê dixwaze vê qeyrana hanê di nan wan de çêbike di rengekî warekî siyasî de ku ev kesê ku mane jî ku bikaribin koçber bibin dev ji welatê xwe berdin. Menbea wê kehniya nan û wa tiştê ku heye hemû ji ba me ye. Kehniya na kehniya genim e, kehniya bitrolê ye, bi xazê ye, bi bi hemû tiştê ku heye. Îro tu dibînê meselen li Qamişlo lîtra benzînê bi 1600 ye, bi 1500 ye, bi li bajarê Şamê wana bi 250 lîreyê Sûriyê yan bi 300 ye. Ji ba me ji rimêlan wana ji cibisa wê Petrol wê herê li Helebê û li Hemsê wana bê firotin. Li wê derê didine welatiyê xwe bi 250 lêrey Sûrî bi 300 î li ba me ciyê ku li ba me çêdibe û em beleqa dikin didine wan bi 1500 600 ye ew ne wek dibêjê rengê ku paqij e jî yê ku ku kesê welatî jê bibe ciyê dilxweşiyê jê yanî. Belê ez dixwazim Îro rê Belê birêz bibore bibore ji ber ku dema me kêm maye ez dixwazim pirsa xwe yê dawî jî araseyê Doktor Ferîd bikim. Doktor wekû niha birêz Feysal got PYD bi berpirsyarane bi cidiyet li ser çareserkirina krîza nan Rojavayê Kurdistanê ranaweste dibêje pêwîst e pêngavên guncawtir bavêje heta ku ev krîz were çareserkirin. Bi nerîna te pêwîst e PYD Bi çi rengî teamulê li gel doseya çareserkirina krîza nan Rojavayê Kurdistanê bike? Heta ku ev krîz êdî bi dawî were li Rojavayê Kurdistanê. Nerîna te. Yanî ana tiştekî de li vê dekê de em em tevî dizanin germê germê me germê me ê ê Rojava yanî em dikarin bêjin serê 10% nedibû ard li vê dekê nedima yanî li devera me nedima Germê me ji ber gelekî yanî kwalîteya wê ne gelekî bilind dihat firotin derve bi dolara û ardê ardê ê herî xerab ji Fransa ji Okrayna ji derve ji me ditanîn û dikirin nan û difirotin milet yanî ev berê berê dewlet Germê baş difirotin û ardê ne baş danîn bi erzanî ji bo bikaribin yanî lez nan xwe ber. Evê ji wana ye. A dîtir, wextê gava ku ez xwe bibînim ez ez rêveberiya vî miletê hanê dikim. Wek ku min got yanî pêdeviyên jiyanê hene hemû dewletê dinyayê pê radibin ne bes Sûrî tenê pê pê radibû. Ji ber ev tişta ye hebûn û nebûna miletê yanî. Yek ji wana nan e, nan û av yanî. Heta vê roja îro gef li ser nayê sekinandin eno çilo Krîza nan wê bê çareserkirin, krîza avê wê bê çareserkirin, krîza karebê wê bê çareserkirin. Wextê ke bixwazin lê evana jî tev girêdanê ji bo ke em ji bîr nekin çîroka karebê û nan tev tê girêdanê ji ber karebe gelekî pêwîst e ji bo çêkirina nan jî yan ev ya ew karebe ji wextê gava bixwazin yek ji çareserkirinê wêne ev erefatê ê Swêdî ke wana karin fire bikin ji ber gaza me heta neka belaş yanî. Karin wana fire bikin, kehrebe karin kehrebê temîn bikin. A a dîtir yanî çarebûn tê timê ille ji piştgiriya ard bibe. Yanî di dinyayê dûloyê kîlowa nan aneka li Sûrî girtî lê binero çavekî bi rew cidiyetî lê nere kîlowa nan 300 wereqe ser dewletê dikeve heta lê roja îro dewlet difiroşin milet 45 wereqe. Yanî ew 400 wereqeyê de dewlet dikî ser de. Yanî te e rêveberî vî tiştê hanê re nabe. Te firne nanxarete kirine bin destê xwe de, divê tu ardê wana bidi wana wekî dewletê dida wana yanî divê tu mazota wana bidi wana wekî dewletê da wa, divê tu xwê û neşa û navê çi hevîrtirş bidi wana wekî dewletê da wana. Yana ji dewlet derbêne. Yanî her du firnê mezin ki anaka firne wekî firna Rohilat di Qamişlê di bin destê rêve. Rêveberiyê de yê wextê ku nikare bi ard ji embarê xwe bidêne, bi îdeyê ku dewletê de bayê bê yanî wezanin kirê, kîlokenin wek çesnaxi kirin li gor dolar îro 17 sene li gor dolar genim kîloyna de ket îro 350 wereqe yanî ana kayê faturê xwe distîne nema bi 450 350 distîne ji ber nirxê dolar de ket. Heta ew ew sermaya te bi erzanî kirî û tê sêr bîna tê bifiroşî derve tê sûdeke bazirganî jê bigire diravî jê bigire ew perê hanê dikare bike piştgirî ji ard re yanî ev sermaya ki bibe ard ya tu wî germî bifiroşî bi nirxekî bilind bi dolaran û tu gelimkî erzantir bîne û tu bike ard ew jî çareser tê bibe lê heta Yanî ana te yanî weke yanî mamoste jî got mamoste pê yanî bi cediyet ber re îseknandin. Ji vê re têr tune ya tê piştgiriya nan bike ji bo ku nirxê nan erzan bîne û ya îşê xwe jê neyne yanî wextê gava ku tu destwerdanê tê dineke û tu destê xwe daneyî li ser nanxana ew ê dewlet jî karê hanê rabe. Ev ya jî nehatiye kirin yanî çareserkirin ji bo têr tune yanî nan nan Tiştekî serekeyî jiyanê re yanî ya wê wê bê çareserkirin ya ji xwe wek aneka di roja îro de tanim kîlê bi 700 wereqê kirin. Ji ber nanê dewletê nagê me firna mezin a ke kîloyê bi 45 wereq daye têr bê kurda nikare ev bike. Yanî ev wek min destpêkê jî got yanî firna me yê xerbî eva ya ji ereban dişixulin ji cêşê re û ji dîfawetan û ji hafizê di wana re didin wana tenê nagê. Kêm e. Ez nanê dewletê gi resta wê na du kîlo tê beyt 100 werq ez dinim. Ez neçar diyim ke ez nanê ê siyahî ê gi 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 bin destê rêveberiye de ez kîloyek 700 î pir. Kîloyek 700 î li ku wereqa li ku. Yanê piştgiriyê jê re bikin wê dema nan bikin ji bo ku nan vegere wek nirxê xwe yê berê erzan û ya ji xwe çare pê tune û wê xelk bêran bimînin yanî. Belê, gelek spas ji bo yê Doktor Ferîd Se'dûn, akademînasê Kurd, her wiha birêz Fêsal Ne'so, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û îro her du mêvanê me bûn. Gelek spas li ser amadebûna we. Temaşevanên birêz, bi vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe. Heta bûteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Her şad bin.